Di bajarek biçûk wek bajarê Dirbêsiyê tê zanîn ku buhabûn di kiriya û bihaya firojgehan de heye. Di derbarê vê mijarê de gelek kes dibêjin ku bihaya kiriya û firotina firojgehên Dirbêsiyê buhatir e ji hemû bajarên Cezîrê. Li ser vê yekê jî hinek ji xwedîkar û xwedî firojgehên Dirbêsiyê gazin dikin û ji Radyo Dengê Zelal Hûsa dibêjin. Vay kiriya me 10,000 ê muqabilin vay pê 15,000 hay 18,000 19,000 xwaze yani şigul tinne sanic cemî tişekî nawef giş bixsar tê xwedê dikan bê wallah dikev dikan çima derkev dikan bê wallah kirêj mir zêde bike ya bo zêde bik şigul tinne bê zêde bike kam çav bikin yan birevin ya me dikanê bigir û ji xwe şer'a bikevin ev şigulê mayûn حشك جن خود بي والله كاج مر بوهابك ونزا شابك اف كاري دربيسي ولو ماي هر يك استحكامي بيكيدك سيزا نفس تشتي مدنا وازي سانكي عامل مكسكارشيه متنيه اش مجبوري الشارع سر عربانه شغل خضراده وخذ در ما سر تعبا خذ جم تخسر خضره هدر در نفروتن كانجي ام در كيجا دكاني 15000 او 12000 او 20000 قوتا مناجي ودانا بس عربانه مكرك عربانه بكري دانمه خودی اوفیسکê ji Dirbêsiyê ku dwarê kirîn û firotina avahiyan kar dike ji mer li gorî nerîna xwe sedemên ev buhabûn diyar dike. Dirbêsiyê ji ewil de dikaribêje simamil emane ji ber wilo Dirbêsiyê tija karibêje biledekî gelkî amin e millet giş xwelê girtiye yani ana milletê kobanê tên cime berî wê ji Reqayê hatin cime ji Dêrê li cimene ji Hesekê li cimene Şamê li cimene yani ketilgorî buhabûna giradê di sûkê de çêbûnê ne buhaye bes kelgorî emlê û şigul li cime kêm e em dihesin gelkî buhaye xwedê esarê dikana biçkî buhabûne طبعا خاني جي بوهابوني بس نوق دكانه يعني دكان بري انا تشو سر حقيقه 80000 بو انا 5 مليونات تخواس وتتقري دكاني كريجي تنانه عالم قش الجي خوش دقرن او جي خوش استغلالي تشيد يعني بيشكي بوهابك انه كري بكيني 12000 بكيني 15000 kesên ku rewşaniha dixwînin dibêjin ku ev buhabûn girêdaye bi rewşa siyasî û bi taybet ku bajarê Dirbêsiyê tên askirin bi bajarê Aşîtiyê. Ji ber vê yekê gelek kes ku koçber bûne ji bajarê xwe nihal bajarê Dirbêsiyê dijîn. Lê gelek ji wan jî gazin dikin ku nikarin jiyana xwe li vê de berdewam bikin ji ber ku buhabûn di kiriya û bihaya firojgehan û xêniyan de heye. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Hüseyin Dêrkî, Dirbêsiyê.